Di dema ku çalakiyên Kurdan li welat û li derva li hemberî peymana Sykes-Pîko nerazîbûna xwe anîn ziman û banga li aliyên navnetewî dikin da plana parçebûna Kurdistanê rabe û piştî sedsalî ji heman peymanê çare ji netewa Kurdî re were dîtin û ev sînorên ku welatên Ewropa ava kirine rabin. Encûmena Niştimanî ya Kurdî li vê barê deng û piştgiriya xwe da vê çalakiyê û li navçeyên Rojavayê Kurdistanê bang li alîgirên xwe kir da xwepêşandanan li dar bixin. Li bajarê Girkê Legê jî ENKS û alîgirên xwe rabûn xwepêşandanan û ala Kurdistanê hildan û xwestin dengê xwe bidin Festivala Kolnê û ji civaka navnetewî re bidin nasîn da Kurdên li hundir û li derva yek deng û xwestek in û peymana Sykes-Pîko bi tundî şermeza dikin. Em îro hatine li girtêlekê sekinîne ji ber şermezakirina rêkeftina Sykes-Pîko ya ku 100 salê wê ye ser miletê me yê Kurd hatî çêkirin Kurdistana me kire çar parçe. Em bi hêvîne miletê me hemû vê vê tiştê rabe û şermezakê û hemû xwe bikine yek ji bo di wecihê dijmin de yek bin ji bo Kurdistana me azad bê û serkeftin ji miletê Kurd hemû e. Îro wek Encûmena Niştimanî bajarokê Girkêlekê em derketin xwepêşandanekê dijî Îtîfaqîya Sykes-Pîko ku ev peymane ku Kurdistan kire çar parça ku heqê me mafê me miletê Kurd tê de hûn dabûn. Bes mixabin îro ev wexta em derketin ser şareyê me dît asayîşa PYD'ê nehiştin ku em vê pêşandana xwe birê bêxin kirin cihê şermezarî her dem em bêjin yekîtiya miletê Kurd bes mixabin biraderê me vê yekê nabin ser. Lê ji devêla parastin û piştgiriyê asayîşên Rêveberiya Xweserî dev ji erkên xwe bo parastina xwepêşandanê berdan û êrîşî çalakiyê kirin û bi tirimbîlên xwe çalakî ji hev xistin û rêgirî li berdewamiya xwepêşandanan kirin. Her wisa asayîşan telefonên xwepêşandaran şikêrandin da pê bûyer tomar dikirin. Lê tevî wiha jî ev dîmenên taybet dest Orient News ketin û nêrîna Encûmena Niştimanî jî hat wek vedengekê ji kiryarên asayîşê re. Ewane asêtgeh çêkirin bi tirimbêla û bi zembûra nedihiştin ku cemawerê me di Girkê Legê de dengê wana were û dixwestin ku wêne betal bikin lê cemawerê me Herêma Girkêlegê de bêhtirî dihê hezarê insane hatibûn serê sûka Girkêlegê heta taliya wêne miletê me bû û gelê Kurd amade bû ku bi her rengî vê roja şermezar kê û em aştê nidişuxulin û ew tivinga berdine me em ê gula bidine dest wane. Ne tenê li Girkêlegê her wisa li bajarê Dirbêsiyê jî astengî ji xwepêşandanên ENKS re hate kirin û asayîşên Rojava rê li wê çalakiyê jî girtin. Encûmena Niştimanî û Kolana Kurdî li kiryarên asayîşê re dinêrin ku aliyekî siyasî ye bi ser PYD'ê ve û nakokiyên tevgera Kurdî bi wisa fereh û giran dibin di dema ku dive ji erkên asayîşê be parastin û piştgiriya çalakî û welatiyên Rojava. Li milê din hîn rayedarên asayîşan dibînin ku bêruxsetkirina çalakiyan sedema sereke ye ji destewerdana asayîşê li dijî çalakiyan. Li vê barê û di bîranîna sedsaliya Peymana Sykes-Pîko aliyên Kurdî ku îro li hev dijivin da yek dengî bidin cîhanê û bang li rakirina sînorên parçeyên Kurdistanê bikin, hîn tevgerên Kurdî û alîgirên wê Wek tev deme hewl dikin da ev çalakiya netewî bi ser nekeve.